Temaşevanê me ji bo bêtir di derbarî xebata Şehîd Seyîd Evran de ka gelo xebateke çawa meşandiye di wan salên zehmet de, roleke çawa di pêşxistina ragihandina Kurd de lîst, mîraseke çawa li pey xwe hişt, gereke em bi çi rengî li xwedî li vê mîrasê derkevin û li ser riya wî bimeşin. Wê rojnamevan Mihemed Seydî di riya Skype'î re beşdarî bultena me be. Birêz Mihemed Seydî dema te baş be. Yanî Şehîd Seyîd Evran 30 salên bê navber û di demên herî zehmet de karê rojnameriyê dimeşand. Şehîd Seyîd em bêjin belavkirina dengê Kurd de û pêşxistina ragihandina Kurdî de roleke çawa lîst? Belê dema we jî xweş be û destpêkê de serê hemû hevalên ku bi Şehîd Seyîd Evren re xebat dane meşandin taybet li Rojavayê Kurdistanê serê wan sax be. Di van salên derbas bûyî de ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku hîn hêjmara rojnamevanên ku karibê rastiya Rewşa li Rojavayê Kurdistanê diqewime kêm bûn. Seyîd ji wan kesên ku li vê derê xebatekî daye meşandin. Ji Efrînê bigire heta Dêrikê, ji Dêrikê bigire heya deverên ku lê şer diqewimîn ji sala 2015 de wekî kes me Seyîd Evren nas kir ku her di nava xebatê de bû û berî wê jî di li her kolanên ku Kurd tê de hebûn, li her deverên ku çalakî çêdibûn, li her deverên ku civîn û xebat dihate meşandin Seyîd li wê derê Ev xebata çapmeniyê daye meşandin. Lewra jî îro em bala xwe bidinê kê Seyîd di nava kesên siyasetmedar, kesên civakî, kesên di warê çapmeniyê de, kesên rewşenbîr de bi rengekî pir zêde tê naskirin. Ji ber bi hemû kesî re xebat daye meşandin yan jî çîrokên wan nivîsandine, rewşa wan aniye ziman. Ji ber wê jî dema ku dibêjin yek ji stûnên ragihandina azad Seyîd Evren rastiyekî xwe yê bi vî awayî heye ji ber Ji kesayetên ku ewqas sal di nav vê xebatê de mane di temenê xwe yê hanî ciwantî de heta roja îro heta roja ku şehîd ketiye jî ev xebata xwe daye meşandin û dewam kiriye. Seyîd rewşa wî ya tenduristî di warê pirsgirêk û krîza dil de gelekî zehmet bû lê dîsa jî her te dinêrî di nava lebatê de ye. Her diçû ciyên ku çalakî lê hebûn. Taybetmendiyeke Seyîd Evren ya di nava Şoreşa Rojava de hebû ku li her deverê xwe digihand çîrokên ku nehatin nedihatin dîtin. Mînak merî bînê ziman di nava bajarê Minbicê de ku her kes nas dike dibêje bajarekî pêkhateya Ereb e ji ber hêjmara Ereb tê de zêde ye. Seyîd Evren çend kesên ku bi salan in di wê derê de mane ji pêkhateya Ermenî xwe digihand wan bi wan re roportaj dikir. Bi çavê wan rewşa ku heyî dişopand. Li nava Minbicê bi Ermeniyan re, li nava Reqayê bi Kurd û dîsa jî Xiristiyanan re, di nava herêma Cizîrê de bi Suryan û Asûriya re danûstandin dikir, çîrokên wan dinivîsandin. Ji ber vê Seyîd Evren ne tenê ji bo mesela rojnamegeriya Kurd yan ji bo Kurdan xebatek daye meşandin. Seyîd Evren di van salê derbas bû de gelek Çîrok û dîsa hestên civakên li Rojavayê Kurdistanê dimînin nivîsandiye. Dema em têkevin nava malper û dîsa çapmeniya kurdî em bişopînin hinekî şûnde vegerin em dibînin kesê hanî herî zêde û herî di cî de analîz nivîsandine, nivîs nivîsandine, çîrok anîne ziman ji wan kesan Seyîd Evren e. Lewra îro dema ku Seyîd derbasî nava axa Rojavayê Kurdistanê bûye û Xebatên şoreşê şopandine wê demê belkî tu dezgeh zêde tune bûn lê îro em bala xwe dinê kê bi dehan dezgeh televîzyon û radyo hene ew kesên hane di van karan de jî kar dikin xebatê din meşandin hemûyan jî ça be ji Seyîd Evren dersekî girtine ji Seyîd Evren hestekî girtine ji Seyîd Evren xebata ku dane destpêkirin jê van kesan gotinekî girtine û bi vê yekê dane meşandin û heta roja îro jî em bala xwe bidinê kî bi sedan rojnamevan hene hemûyan jî Baş e. Ji bo wê jî Birêz Mihemed yanî Şehîd Seyîd Evren mîrasekî çawa li pey xwe hişt? Em çawa riya wî bişopînin û xwedî li vê mîraseya wî derbikevin? Wekî me anî ziman niha tişta ku Seyîd Evren û hevalên wî yê wê demê dest pê kiriye îro bixwazî nexwazî ji ber bingehekî danîne îro dimeşê. Em bala xwe bidinê kî li Rojavayê Kurdistanê çend televîzyonên hene weşana xwe ji nava axa Rojava dikin cara yekemîn e tişekî vî rengî çêdibe. Ew yek ji mîraseya Seyîd Evren e. Îro ajansên ku hene, xebatên hatine meşandin, xebatên radyo, hemû kesên hane ku Seyîd Evren bi wan re demekî xebat kiriye yan ji bo xebata xwe baştir bikin bersiv dane pirsê wan e îro ev mîrase tê meşandin. Tişta ku tê xwestin tişta ku Seyîd Evren û hevalên wî wê demê kirî, yên ku şehîd ketî jî gelek in, yên ku heya niha li ser xebatê hîn xebata xwe din meşandin gelek in, divê mirov bala xwe bide. Zehmetiyên ku hebûn li pêşiya wan gav şunda navêtin karê xwe dewam kirin. Niha jî çiqasî zehmetî hebin divê vê karê ku dane destpêkirin dewam bikin û rewşa zehmet karibin bi rengekî rengan derbas bikin. Rewşa Seyîd Evren ya tenduristî gelekî zehmet bû lê heta roja ku şehîd bû jî xebata xwe dewam kir û dîsa peyam ji bo hemû derdorê kesên hane ku di nava vê xebatê de bûn dimeşand û peyam dişandin û ji wan re digot vî karî dewam bikin ji ber tenê ya ku merî karibe rewşa heyî bi her kesî bide fêhmkirin, bide naskirin. Mijara çapmeniyê ji ber xebatekî pir girîng e, divê her kes xwedî lê derkeve, vî xebatî dewam bike û vê xebate pêş bixe, ne tenê bi vî awayî dewam bike. Tişta ku ji peyama Seyîd Evrem jî mirov fehm dike, Seyîd Evren dibêje vê xebatê divê hîn pêş bixin, ne wekî heyî bimeşînin. Ew jî ji hemû dezgehên çapmeniyê yên ku li ser vê xetê dimeşin, xeta çapmeniya azad û rastiya ku heye dixwazin ragihînin, divê di vê xetê de her bimeşin, ne ku tenê dewam bikin, divê roj bi roj pêş bixin, roj bi roj mezin bikin, roj bi roj dengê xelkê li vê herêmê jiyan dike bilindtir bigihînin. Baş. Gelek spas ji bo te birêz Mihemed Seydî rojnamevan di derbarî rola Şehîd Seyîd Evran di pêşxistina ragihandina Kurdî de û çi rengî em ê xwedî li mîraseyayî derkevin beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te. Gelek spas ji bo. Spas.